Ji ber hilmeta leşkerî ya ku cendirmeyên Tirkiyê li ser çekdarên Partiya Karkerên Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê dest pê kirî û komkujî û binpêkirinên ku cendirmeyên Tirkiyê di derheqa welatiyên Kurd li Bakurê Kurdistanê dikin, Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê daxuyaniyekî bilav dike û tê de kiryarên cendirmeyên Tirkiyê şermezar dike û dibêje, bi bihaneya ku cendirmeyên Tirkiyê armanca çekdarên PKK'ê dikin, gelek komkujî li bajar û bajarokên Cizîra Botan, Her wiha li bajarê Şirnexê û Amêdiyê û Nisêbînê di derheqa welatiyên Kurd yên sivîl li Bakurê Kurdistanê pêk anîne. Daxuyaniya Encûmenê her wiha tekez dike ku cendirmeyên Tirkiyê siyaseta birçîbûnê û tirsandinê li ser welatiyên Kurd pêk tîne bi bihaneyên ku tu rastî jê re tune ye. Daxuyaniya Encûmenê her wiha dibêje ew komkujî û binpêkirin li ser Kurdên Bakurê Kurdistanê tên kirin, Li ber çavê civaka navdewletî bê ku tu welat hikûmeta Tirkiyê şermezar bike bi bihaneya ku hêzên navdewletî krîza Sûriyê çareser dikin. Daxuyaniya Encûmenê herwiha bang li hikûmeta Tirkiyê dike ku dev ji siyaseta şer û kuştin û binpêkirinan berdin û bi riyên siyasî û bi zimanê danûstandinê krîzê çareser bike û di heman demî de daxuyaniya Encûmenê daxwaz ji hikûmeta Tirkiyê dike ku projeya aştiyê aktîv bike. Daxuyanî her wiha bang li Partiya Karkerên Kurdistanê dike ku şerê xwe bikin lê belê dûrî gund û bajarokên ku welatiyên sivîl tê de ne ta ku tu bihaneyên hikûmeta Tirkiyê nemînin û armanca sivîlan nekin û di heman demî de bang li Partiya Gelên Dîmoqratî dike ku dest bi danûstandinan li gel hemî partiyên kurdî bikin û zimanê danûstandinê bi kar bînin ta ku berjewendiya gelê kurd ser bikeve.